Xwezî zarok nemirin, xwezî hinek wan hilkişînin ezman heya ku ceng bi dawî bibe. Paşê bi silametî vegirin malên xwe û gava dê û bav heyrî ji wan bipirsin, hûn li ku bûn? Bi kêf bêjin, me bi ewran dilîst. Ev helbestek e, helbet ez ne helbestvan im, xwendina helbestan jî ne karê min e. Wekî rojnamegerek helbest jî bala min dikişînin helbet. Navê vê helbestê xwezî zarok nemirin e. Xesan kenefanî nivîsandiye û Dîlan Şewqî ew wergerandine Kurdî Kurmancî. Ev helbest li ku hatiye weşandin? Di hejmara nû a kovara Lewwergerê de hatiye weşandin. Lewwerger kovareke taybet e helbestên ji dinyayê werdgirine Kurdî û bi vî awayî derdikeve. Kovarê anha hejmara xwe ya 12 pêşkêşî xwendevanên xwe kiriye. Hejmara kengê a mehên gulan, pûşber, tîrmeh û gelavêj e. Ji wê jî fêm dibe ku Lewwerger 4 mehan carekê derdikeve bi peryodîk. Lewwerger di van salên dawî de di her hejmarek xwe de dosyayekî taybet yanî helbestên xwe li ser mijarek taybet hildibijêre, wergerine Kurdî û wan pêşkeş dike. Di vê hejmarê de jî meseleya wan şer e. Li dinyayê gelek helbestvanan heta niha li ser şer helbest nivîsandine û helbet ji niha û pê de jî wê binivîsînin. Lewwergerê di vê hejmara xwe de ew dane hev. Tam bi temamî 53 helbest di vê hejmarê de cih girtine ku li ser şer in. Ji Homeros Mehmûd Derwêş heta Nelî Saş heta Tao Yuan Ming çi zanim gelek helbestên li ser şer. Ev parçeyek ku me xwend jî gavek berê yek ji wan bû. Bi vî awayî li ser şer helbestine di vê hejmarê de. Hinek navê helbestan şer e, hinek navê helbestan ceng e, hinek di dema şer de ye. Helbestek mesela navê wê li ser gora leşkerekî ne nas. Helbesteke din li ser mirina hezkiriyan e. Yani tam bi temamî ji 5 zêdetir 53 helbest bi vî awayî li ser şer in û di vê hejmarê de ne. Şer her li ber deriyê Kurdan bûye. Em hêvî bikin wê ne li ber deriyê Kurdan ve êdî em ê tenê helbestên li ser şer bixwînin. Hejmara nû a Lewwergerê li benda wê ye.